برئيس دوغان شاه خودی کمپانی آسور توریزمیا گشتیاریه جامعه دل گلمه برئيس دوغان هم بخیراتن جوان 470,000 گشتیارین هاتنا هری زیده جکو داری هاتنا آمده ای سال اسوار بیشم ای سال سری دنیای جهانی گشه هاتن زیده تابش ترکی هاتن İstanbul, İzmir'e, Bajar'e mezin ama هم بنرن شکوری حتی سینه حتی Avrupa, Amerika pir zede insan artık der Diyarbakır bu geçtiyari. Diyarbakır ezilo mugişinleri sadece dedi televizyona vaktan dinlerin Hasan Paşa xuyadı ama Diyarbakır ne sadece Hasan Paşa'yı. Bajaraki geleki mezunu baştırı چه parkıcı تشتی دی های کو خلق بیته Mala Cemil Paşa, Mala Dengbêjan o nêzîka zaten sadece Diyarbakır cê Sûrê ew cê dîroka wê ya kevndar 600 cê gerandina me heye. Mizgefta mezin em dibêjin Kela Kev, Kela Diyarbakırê Amedê û derdê wê jî însan zêdetin ji cîranê dewletê dinê ji bajarê dinê jî tê ji bo xwarinê Diyarbakır. Em bêjin cihêra wê. Xwarina Diyarbakır jî کی gelek جان gelek خارنا zêde. دیاربکر گلتی خارن Tu zane îsal ez texmîn dikim 2 ton sadece li hêla navdana Sûriyê de ji bo turîsta em dibêjin cigera Diyarbakır. Ew hatin xwarin. Diyarbakır nêzîka şêst xwarinê dinê jî hene. Xaburga wê heye, güveca Diyarbakır heye, tirşka wê heye, her tiştê Diyarbakır zêdetir zêdetir heqeten xweştir in. Nêzîka 10 sal berê zêde geştiyan nedhatin Diyarbakır. Hayamaş Diyarbakır zêde tune bû. Piştî wêşûyîn de îro em dinerin em Diyarbakır em nikanin bimeşin. Maşallah zêdetir geştiyar tên Diyarbakır û taybetîn û gelek baş û kêfame zêdetir tên. بله تا گوت کو بری 10 سال زیده خلق ندهاد نه خلق چما به خدمت گزاری و باشن خلق جه راضیه Hayamaş Diyarbakır tune bû. Berê dihatin Mêrdîn û Rihayê piştî ew dîtin şîn de hatin Diyarbakır. O zêde jî ez bêjim reklama me jî tune bû. Em bajarekî xewneyê de bûn. Bikim xewneyê de bûn. Haya kesîş me tune bû. Piştî wê şûn de em her sal artık em derin bajarê Ewropa em ji bo komela wan jî em kar dikin ji bo turizmê her tiştî. Îro dünya giş haya wan Amedê ji Diyarbakır heye heqeten. کک دوغان یعنی آمد دکاره هم بیزا چند گشتیارم بکه اوتیل میوانخانه جهنوین گشتیاری تیرا چند دان دکن چند گشتیاران Ez îro şuya şwer bêjim sadece hundirêvê neh roja de nêzîka 50,000 însan tev ji bo otêla hatin Diyarbakır veketandidan. Ji bo rojekê nêzîka 13,000 yatağê me hene. Textê me hene ji bo otêlê. یعنی آمد خواه پیوستی اوی بچقاسی های مانه دبیجم پلان اوی ای سال ببا 2 میلیون گشتیار چاوا 13,000 کس تنه Navke 2 دکاره milyon چی ji vê derbas bi vî sal zaten nêzîka 100,000 eş derve Ewropayî turîst hatin cemme heta Amerîka, Sînê û Koreyan bêjin. Piştî wê şûn de hedefa me 2 milyon bû ama 2 milyon zêdetir vê turîstî sal bê Diyarbakır. اما بو جهه که وک آمد 13,000 کو تو دبیجه هکه 2 میلیون بین 13,000 جیه یا تاغ نه هندکه îro yatağê me hindikin û têlê me cî tuneyî. Îro ev heftak min e heta Süleymaniye bajarê me Kurdistanê Süleymaniye telefonî me kirin geştiyara cî tune bû em û têlê bidin wan. Em gelek ji bo wanî me sorun problem çêbû. Dîjarê gelek ûtel me lazim. Hîn ûtel çê dibin neqediyadin hen jî ama eş bêjim ev turizm wanî dewam ki geştiyarî 10 ûtelê dinê ji me lazim. باشه که دوهان یعنی گازن جنرخان هنه جبهابونه هیا مثلا ایلاک جباشور کردستان چارکسی بهتن جبوی آمده بو گشتیاری بو هفتیه که چقدر پرژره لازمه Hakikaten Diyarbakır îro fiyatê wê zêde bûye biha bûye ew jî em wê jî fehm dikin. Ji bo em bê aylak bê Diyarbakır ûtel şeva wê 5 stêr ûtelek ji bo 2 kesa îro kêmî 5,000 lîre tuneyî. Yani bir heftakê bimînin ew jî nêzîka 100,000 lîre perê Tirkî ji wan lazim. Tev یعنی xwarina روژه wan تنه 5,000 یک روژه حق اوتل yek roj ji bo 2 kes en akê 5,000 ûtel a 5 stêr. بله یعنی اگه Xwarin jî serî hesab bike ew هفتیه jî بمینه خوارن بخوا تشکیدن جی بخوا بکره و پر
زێدە سد مەصرف هزار يعني نزيكا 2500 دولار پرشوان ده لا راست يورو بەرێ توریست هاتن تر زیر الاخرات بەرێ حتا نەها فەرقی چ قەس کەتیە نرخان فیاتان سدی سد belki daha ziyade çiğ bu. Hündüre saleke de sedi sed fiyat zede bu ya. Diyarbakır jî, Duhaya jî, Merdinê jî, o Türkiye gişî jî. Ez çawa bêjim îro û têlemeş İstanbul daha zêdetir fiyatê me. ji Stenbolê me. bihatirin Em ji İstanbul bahatırın ya. çima bihatirin mesela Berê turîst tune bû Diyarbakır. Geştiyarî pir zêde tune bû û têleme jî gişvala bûn. Îro em dibînin zêdetir însan pir geştiyarî tên, bi hezara tên, sed hezara tên, ji bo wanê wan jî fiyatê xwe wanî ku zêde dikirin. Vêya qebûl nakin. Bira hûn zanibin. Em dixwazin bira fiyatê me maqûl bin, zêdetir wexta însan bê kêftir bin, kêfxweş bin, û ji me memnûn bin ji bo derbekdin dîse bên. Ne ji bo de carekê تدبیرên tê. wa hemû tişt heziriyên hene tiştên heyî mesela tiştên li Stenbolê hey li Diyarbekirê jî hene Li İstanbul çi hebil Diyarbakır jî îro hey. Hûn çi bixwazin Diyarbakır hey. Diyarbakır nüfusa wê bûye 2 milyon. Em dibêjin cada heftê 5 heta saet 4 sibê restoran lazım bi, xwarin lazım bi. Hûn çi bixwazin hûn kanî bivînin. Diyarbakır bajarekî mezin e û vekirî û paqij e. Ji bo Ahmet wanî xweştir an İstanbul gek Duhan hûn îna bikin Ahmet ji İstanbul gelek xweştir e. Bihramê tune heye ma Dicle. Cemêmeyê Dicle heye. Cemê Dicle Baxçeyên Hewselê Erê gelek. Ra Dehderî Rast pradeh derêjî zaten îro pradeh derê hûn nikane bimeşin. Bi hezara însan tê însan disekine heta siratê wan ji wê dira herin. Pradeh derê ser wê bimeşin û neweyakî bişînin. Nêzîkatiya xelkê bi geştyaran re çawa yekek Duhan Hûn zanin însanê me Kurd gelek comerdin û gelek jî başin. Ne sadece ji bo Amedê. Ji bo hem coğrafya me û hem Hewlêrê jî, Süleymanî jî, Duhokê jî, Amedê jî, Merdinê jî însanê me gelek comerdin. Ji bo wanî pir dixwazin însan bê û hûn îna bikin li her derê jî comertiye dikin, îkrama dikin, îzzetê dikin. Ji wan tiştê wanî ku gelek normal e. Kek Duhan mesela ez xelkê Akirê me li Akirê berê hotel nebû yek hata geştiyariyê bo gerê xelkê bi zorê ew geştyar dibir mala xwe ma hotel filan nebû niha hotel hene li Diyarbekirê hê jî ew çanda Kurdî maye ew kultura mesela yekî Kurd bê xerîb bê geştyar bê bibin malê xwe her daim heye û em dixwazin her daim mêvanê me bin. Hûn îna bike carna hotela jî tune em dibin mala xwe. û Akirê jî ez gelekê jê hez dikim em salê çîn jî hatin Akirê ji bo Newrozê gelek baş bû. Me turîst hanî bûn geştiyarî. Aha yani û kompanya îsal jî bela we geştyaran tîne başûr jî Erê em tînin. Em tên Akirê, em tê Hewlêrên, em tên Duhokê, ji bo Newrozê, ji bo gelek em tên. Geştyar Gelek çawa dibînin hatina wan ji bo başûr û çawa difikirin li ser cihên me Wexta digo kamê çawa herin tiştek heye tuneyî wexta tên bajûrê Kurdistanê dibînin şîn de aqlê wan serê wan de herin. Gelek paqij û temîz û însanê wan giş comerd û hevalkarin û baştirin zêdetir kefa wan jê tê. Kek Duhan ferqiya yani ji bo geştyaran tu wek xwediyê kompanyeke geştyarî tiştê herî balkê ji bo geştyaran çi ye ji geştê re ji turîzmê re Ya tuzane turizm tüdbe dünyaya tüdbine. İnsanı beri sadece memleketi xwe dihat meydanê li wê de radimirin. Îro dünya pir tişkî xerîb bûye. Hindurê sê saeta tukan her dünya dinê serê ciyakî dinê. Ji bo wanî wexta geştiyar tên hûn însana naz dikin, hûn tişta dielimin, hûn zimana dielimin, hûn xizmeta xwe zêdetir dikin, hûn daha paqij û temîz dibin. Zêdetir hûn tiştê wanî ku dîqat dikirin ji bo wanî ku geştiyarî her dem bo zêdetir dibû baştir dibin. yani ew geştyarên tên tiştê ji bo wan xweş cihe yan fiyatin yan mirovên xwediyê cihîne çi tişt herî zêde balkêşin İro evvelî insaniyet, xizmet û fiyat jî pir tiştekî mühîm e. Em dibînin îro mesela hûn bajara dibînin giş diherin hêla Ecîptê, Misirê ji bo çi fiyatê wan gelek ama xizmeta wan hîç tune
belki tenê derin. Euro di wexta tên Kurdistanê 10 derba 15 derba jî kanetê. Sibê îşev saet 1 mesela ji Almanya bajarê Frankfurt teyara me dadikevin. Em ê wan çet heb mêvanê me tên ji bo heşt şeva wê Diyarbekir û Mêrdîn û Rihayê me wan bigerîn. keş û hewa çawa ye kek doğan. Hava gelek baş e, îro hinek baran bû û baheyê ama Diyarbekir îsal zêdetir berf û baran bariya em gelek ji bo wan ku kêfa me xweştir e zêdetir germ jî tuneyî Nrxê gelek baş e. keş û yanî tu zanî di stranan da berê dibêjin Diyarbekir çi xweşwar e, bi ro germ e, şevê sar e. Hê ji wesayê yan keş û hewa bandor kiriye. Îro hewa me a sibê a roj ew jî baş e gelek baş e ne zêdetir germ e li piştî 20 roşîn de germayî gelek zêdetê em ya dibînin. Gelek spas her hebî kek doğan tu mera boyê kêfa me hat. Silav rês. Mala te ava, serçava.